Belê dem baş Îman bi rastî ji kardûrxistina sê hevşaredarên HDP'ê û li dewsa wan destnîşankirina qeyûman hem li Tirkiye hem jî li Bakurê Kurdistanê bertek û nerazibûnên li dijî vê yekê didomin. Di vê çarçoveyê de jî HDP roja Duşemê yanî di 26 Tebaxê de beriya du rojan li Enqereyê bi serokatiya hevserokê HDP'ê Sezai Temellî şandeyekî û her wiha şandeyekî jî li Stenbolê bi serokatiya Serokwekîlê Koma HDP'ê Saruhan Oluç, Berdevka Meclisa Jinan Dîlan Dirayet Taşdemîr û Parlamentera HDP'ê ya Stenbolê Zuleyha Gülüm du şandeyên cuda dest bi serdana aliyên aliyên siyasî, demokratîk û muxalîf, partiyên siyasî û saziyên civaka sivîl kirin. Di vê çarçoveyê de jî du roj ewil li Enqereyê şandeya HDP'ê bi serokatiya Temellî serdana CHP'ê kir li gel Serokê Giştî yê CHP'ê Kemal Kiliçdaroglu hevdîtinekê pêk anîn pişta serdana Keskê, ÖDP û Halkevî mala gelan kirin. Îro jî saet dehan da Kesk, şandeyên Keskê, Dîskê, TMMOB û TTB jî hatin serdana Navenda Giştî ya HDP'ê kirin lê re jî daxuyaniyeke hevpar dan me jî kêlî bi kêlî anî ser ekranê Kurdistan 24ê. Sezai Temellî bang li civata Tirkiyê kir û got ku li dijî vê yekê Dengê xwe bilind bikin, bêdeng nemînin, vê yekê qebûl nekin. Li aliyê din jî serdana HDP'ê bo aliyên siyasî berdewam dikin. Di vê çarçovê de jî îro sê hevşaredarên HDP'ê ku ji kar hatin dûrxistin, yanî Ehmed Turk, Selçuk Mizrakli û her wiha Bediya Özgökçe li Enqereyê bûn. Li gel serokatiya cîgirê hevserokê HDP'ê û her wiha berpirsê karên derve Hişyar Özsoy serdana delegasyona Yekîtiya Ewropayê kirin. Serdan saet yek û 12 û 11 û nîva da dest pê kir. Ji bo çapemeniyê girtî bû. Heta vê saetê jî ev serdana delegasyona Yekîtiya Ewropayê berdewam dike. HDP bi van serdanan dixwaze ku piştgirî ji aliyên siyasî û her wiha aliyên Ewropayê werbigire. Neheqiya vê neheqiyê Vê ku wek derbeyeke siyasî pênase dike HDP, vê yekê dixwaze ku ji hemû aliyên siyasî yên raya navxweyî ya Tirkiye û her wiha ya navnetewî re vebêje. Li aliyê din jî tiştekî balkêş ev e ku wê îro her sê hevşaredarên hed. Belê yanî HDP bi rastî piştê ku qeyûm hatin destnîşankirin vir va em dikarin bêjin ku dest bi çalakiyên bêîtaetiya sivîl kiribû. Heta vê gavê jî niha li Amedê, li Mêrdîn û Wanê jî ev çalakiyên HDP'ê berdewam dikin. Li pêşiya şaredariyê çalakiya rûniştinê, çalakiyên meşê li dar dixin. Do jî Hevserokê HDP'ê Sezai Temellî bang kiribû û gotibû ku baca xwe nedin şaredariyên ku qeyûm lê hatî destnîşankirin. Ev jî di çarçoveya bêîtaetiya sivîl de tên nirxandin. Bêguman wê beşekî aliyên ku piştgirî didin HDP'ê, wê Kurdên ku dengê xwe didin HDP'ê wê pabendî bi vê biryarê bikin. Lê belê beşekî dinê jî, beşekî ku piştgirî didin AK Partiyê, dengdêrên AK Partiyê jî wê bêguman dîsa bacên xwe, wergiyên xwe ji bo şaredariyên ku qeyûm lê hatine destnîşankirin wê bidomin. Li aliyê din jî her sê hevşaredarên HDP'ê îman wê îro saet saetên êvarê de li Enqereyê beşdarî televîzyonekî nêzî CHP'ê bibin. Ev jî balkêş bû lewra Namzetê Serokomariyê yê sala 2018 Muharrem Înce serdana hevserokê hevşaredarê Mêrdîn Ehmed Turk kiribû li Mêrdînê. Heta şandeyekî ji parlamenterên CHP'ê jî serdana Diyarbekirê kiribû, serdana Selçuk Mizrakli kiribû. Di vê çarçoveyê de jî em dikarin bêjin ku êdî nêzikayiyeke di navbera CHP û HDP'ê jî pêk nehatiye. Her çiqas hin berpirsên HDP'ê CHP'ê rexne bikin ki bikin jî ji ber ku dibêjin CHP bi dengekî bilind li dijî qeyûman dengê xwe dernexistiye heta hevserokê serokê giştî yê CHP Kemal Kiliçdaroglu heta vê gavê jî di hafa çapemeniyê de di hafa kamerayan de bertekên xwe yên li dijî qeyûman neaniye zimên bas bo rojnameyekî bo qunciknivîsekî daxuyanî dabû û gotibû ku em li dijî qeyûman in. Li aliyê din jî wê her sê hevşaredarên HDP'ê yên ku ji kar hatine dûrxistin wê sibê li Stenbolê di saetên nîvrokî de wê derkevin hefa çapemeniyê û bi hev re jî li ser serdanên xwe wê encama van serdanan jî ji bo raya giştî ya. ya navxweyî ya Tirkiye û Bakurê Kurdistanê jî wê ragînin. Li aliyê din jî em niha li navenda giştî ya HDP'ê nin. Piştî qeyûman vir ve bi rastî li bû tevgerdariyeke gelekî mezin li navenda HDP'ê pêk tê. Heta vê saetê jî em dikarin bêjin ku beriya niha jî çend hevşaredarên HDP'ê yên Bakurê Kurdistanê hatibûn lê re û nirxandin û civînên HDP'ê jî em dikarin bêjin ku berdewam dikin îman. Dest xweştir kak Barzan. Saet xweş.